Hevrê nija ev korîdora Zengezûr her berê jî berî vê rêketinê jî gelek caran axaftin li ser dihate kirin. Korîdoreke gelekî stratejîk e bi taybetî ji bo veguhestinên enerjiyê û herwisa aborî ji hêla Qefqazya Bakur bo Qefqazya Başûr û ji wir ve jî berev navdewletî. Di nav Ermenistan û Azerbaycanê de jî pirsgirêke gelekî zêde hebû berî şer piranî li destê Ermenistanê de bû. Lê Kurd jî li wan deran hene bi taybetî Kurdên Kurdistana Sor ya Sovyeta berê ku bi paytext Laçîn dihate naskirin. Ewan jî di vê şerê Qerebaxê yan di navbera Ermenistan û Azerbaycanê de gelek caran vir da wêr de çûn û hatin rastî şer hatine. Em ê nekî ser rewşa Kurdan piştî vê rêketinê bisekinin. Birêz Zabît Memedov Serokê Komeleya Kurdên Azerbaycanê ji bajarê Laçînê li gel me ye. Kek Zabît roja baş hûn weke serokê hûn wek Serokê Komeleya Kurdên Azerbaycanê rêketina aşîtiyê ya vê dawiyê di navbera Ermenistan û Azerbaycanê de çawa dibînin? Ev şer encama vê şerê de Kurdên Azerbaycan ez silav dikim we hemûyan ji Laçinê Azerbaycanê sernava Kurdên me. Va rêketinê va aşitî rastî ji bo Kurdê me yê Azerbaycanê pir girîng e, pir pêwîst e ji ber ku em ew Zengezûrê Rojhilatê de dijîn. Ev koridor ji nav me derbas dibe ew rê. Yani wî alî de ji bo me jî baş e. Herî girîng ew e ku Azerbaycan ev axa xwe tev tê girêda ew Naxçivan û Azerbaycan. Aştî ku navber Ermenistan û Azerbaycanê de ev peyman ku hat îmzakirin ev rastî çend piştî 35 salê ji 35 salê zêdetir pir Tiştek pir pêwîst e. Em wê baş dinirxînin yani tiştê ku baş e. Ji ber ku şer tê sekinandin. Niha aliyê me de ev gundê me ji vira ji Laçinê 50 kîlometre jorê aliyê çiyayê wê derê de Ermenistan wexte ku Ermenistan dagirkarê kiribû ev çax niha gundê me vîrane ye. Belê. Îja baş e kek Zabit niha ev gunda yanî ev rêka te got li nav axa me de derbas be yanî ew menteqên Kurdan ew gund û bajarên Kurd tê de zêde ne. Ji aliyê aborî ve dikare çiqasî bo we feydayê hebe? Nav fayde wê em Ewropayê ve em tên girêda ev ji 40 kîlometre 40-45 kîlometre ji Ermenistan derbas dibe Naxçivan ji wê alî ji Tirkiye ji ser Tirkiye jî meriv tev li cîhanê dibe yani wê alî de alî aborî de hem ji bo karê hem ji bo çûn hatinê ji bo ticaretê tiştekî baş e yani ji bo me jî wek wetandaşê Azerbaycan wek Kurdên wira baş e yani wê alî de pêşketinên baş pê çêkirin. Ê baş e ew gund min dê we ku xera bûne ji ber şer ev rêketin dê bibe sedem careke din xelkê wan werne gundê xwe gundê wan çê bibe gundê wan şên bibe? Tabii ev ji bo xebata jî baş e vir cih xebatê niha ev ji Zengezûr û Rojhilatê derbas dibe ev rê zêdetir yanî ji Cebraîlê dest pê dike ev navçeyê Cebraîl Zengilan ji wana derbas dibe hem rê hesin heye wê derê de hem rê otomobîlê heye wê derê de yanî wî alî de alî ekonomîk stansê tê çêkirin yanî Cih xebatê jî tê vekirin. Lê her pêwîst ji bo me ev peymana aşitî ku hatiye girêdanê ev e, her pêwîst ev e. Ji ber ku merivên me tên zaten gundê xwe, dewlet jî gund ava dikin, çê dikin, cih xebat jî vedikin, em tên gundê xwe. Lê her pêwîst ji bo me ev e ku şer bila bê sekinandin. Navbera Azerbaycan û Ermenistan de şer nebû. Ev şer ku çêdibe, eger tiştek wisa çêbe, darbe wê me re tê, ser me tê. Yani em ser sinor dijin. Yani Îja niha hûn bûne ez bawer im hinek Kurdê me aliyê Ermenistanê mane, hinek ji aliyê Azerbaycanê mane bi taybetî yê ser sînor. Îja hûn xizmê hev in yan na û peywendiyê we niha jî heye yan na? Pêwendî tund in. Niha navbera Azerbaycan Ermenistan de tu tikilî tund in. Milet nikare tikilî dayêne, ew îzî jî tund in. Em nikarin, ev Kurdê Ermenistan û Azerbaycan hevdû re nikarin tikilî dayênin. Ji ber ku hinek Kurd wetandaş Ermenistan e, tevî wana vê dere de dijî. Em jî wetandaş Azerbaycan û wê dere li Azerbaycanê dijî. Tund in. Navbera me de tikilî tund in. Lê piştî vê aştiyê ku navbera Azerbaycan û Ermenistan de ku tikilî bê avakirin, piştî wê em dikarin hev du re tikilî dayêne. Ji ber ku wê derê de Înstîtûtê Kurda heye, lêkolîn heye, radyo heye, wir jî radyo heye, wê derê de jî radyo heye. Em dikarin hev du re biaxivin, bixebitin. Yani ev ji bo me, ji bo çandê me, ji bo zimanê me, ji bo dîrokê me, folklorê me tiştekî pir pêwîst e ku ji ber ku em hevdira danistandina me çêbibe. Yani wî alî de baş e. Belê. Kek Zabit ew rêketina ku niha heye dikare alîkariya vegera Kurdên koçber bo navçeyên weke Laçîne, Qubatliye û Zengilanê bike? Erê na dizanin niha zaten va piştî va şer ku hat sekinandin ku Azerbaycan axa xwe stand Kurd zaten paşda diçin. Ev pêwîstaye û ew e ku şer bê sekinandin. Navberê Azerbaycanê û Ermenistana ku şer nebe ev çaxê Kurd jî dizanin yanî hê baş bên cihê xwe. Zaten tên vedigerin yani Kurd jî wê derê de ne tenê Kurd e. Kurd jî heye, Azerbaycanî jî heye, tev rev jî giş vedigerin wê derê de jiyana xwe berdewam dikin. Ev wî alî de baş e yani. Baş e. Ema kek Zabit ev rêketin dê bibe sedem ku bi rastî ev hêviyê we ku şer êdî bi temamî xilas bibe carek din rû nede ji ber ku pirsgirêka Ermenistan û Azerbaycanê tenê korîdora Zengezûrê nebû. Niha pirsgirê çend pirsgirê hebû navberê Ermenistan Azerbaycanê de. Niha pêşîrojê de wa şer ez bawer nakim ku dîsa şer navber Azerbaycan Ermenistan de çêbibe. Ji ber ku ev perspektîvê şer nayê dîtin yani vê derê de. Azerbaycan jî naxwaze, Ermenistan jî naxwaze. Azerbaycan jî hinek wê alê de, alê şerê de hem alê nifûsê de zêde ye yani ji 10 11 milyon meriv Azerbaycan hene, li Ermenistanê jî du 3 milyon hene. Pir kêm e. Yani ev perspektîf tunun tenê ku wir ev hinek Ermenî ji Azerbaycan derketin ev çaxê gotin Azerbaycan, dewleta Azerbaycan got eger em dixwazin werin wetendaşiya me qebûl bikin wir bijin. Weke ser wana hinek axaftin bê kirin lê ku hinek Ermen paşda vegerin Azerbaycan ew jî vegerin venegarin ew jî wek ser bingehê aşitî eger vegerin bên wira. Yani Azerbaycan qebûl dike dibêjin werin wek wetendaşa me bijin. Be. Ja niha ev Zengezûr. Axaftin wêne îro tund e. Axaftin ser vana naçe îro. Îro ev destûra bingehinê ya konstitûsyona Ermenistan ku ser vê hinek nikaş diçe ku hinek bê guhertin Ermenistan ku em ê biguherin vê derê de hinek daxwaza erd heye ji Azerbaycan. Ew e yani zêdetir ser wê ku ew bê guhertin. Baş e. Kek Zabit niha em bêjin Zengezûr êdî dibe rêkeke gelekî stratejîk ji bo aboriyê bi taybetî ji bo nav parezemînan. Ev potansiyela aborî yanî bêjin weke karsaz in, tacirên me yê Kurd li wan derana heye çiqasî bi sûda wan ev rêka dê kar bike? Niha em dizanin tacirê Kurda ku vir dixebitin rast e, zêde ye rast e, hene, her alî de hene, li Azer, nav Azerbaycanê de. Belê. Wana jî ser wî rê qezenca wana jî zêde bibe. Wana jî niha em dizanin ew Tirk ku derbas dibin alê Tirk e, alê dinya ku derbas bin, wana ya ser Gurcistanê diçin, ya yan jî ser Îranê diçin. Lê niha Ser û ser derbasê Tirkiyeyê ji wî alî jî derbasê dinyayê dikin. Yani wî alî de baş e yani Kurd jî qezenca xwe hene, Kurd jî qezenc dikin. Yani wir jî bazirganê Kurda jî zef e yani her alî de dixebitin tu dibêjî yani her alî her alî de hene. Belê. Bira ez ê pirsyarekî sebaret bi Nexçiwanê bikim. Niha ku korîdora Zengezûrê hem desthilatê ketiye destê Azerbaycanê jî Tirkiyê jî bo Nexçiwanê çi lê tê? Bi taybetî tedî Nexçiwan hinekî qut bû ji Azerbaycanê dikare vana hevdiva girê bide? Tabii yani ev armanca pêşîn yani maksada pêşîn yê Azerbaycan û Naxçivan û Azerbaycan hevdî re bê girêdan. Rast. Ev Naxçivan niha ser teyare ve diçin tên û ser Îranê diçin tên. Yani pir zehmet e çûn hatinê Naxçivan merve gelê Naxçivan tev li Azerbaycanê bibin. Wena vetendaş Azerbaycanê Ew rêvebirê wê girêdayê Azerbaycanê yani her tişt ji Azerbaycan bê rêvebirin. Ji ber wê jî vana pir zehmet kişandin nav va 35 nêzîkî 40 salê de ev milet wê derê de wê derê Kurd jî hene. Yani Kurdê me Naxçivanê jî dijin wê derê hene. Yani pir zehmet kişandin. Niha armanc pêşîn va tikli bê danî yani 40 kilometre rê ye yani saetek rê ye ev ve bibe çûn hatin pir hêsa bibe yani ev baş e. Bele. Gelek spas kim kek Zabit ku gel me bûyî serê vê sibê. Spas kim bo birêz Zabit Memedov Serokê Komeleya Kurdê. Spas dikim ev vera ji serkeftin dixwazim em me dît ev Serokê Herêma Kurdistan birêz Nêçîrvan Berzanî ji ser vê peyamê axivi. Pir baş got tiştekî baş e. Em jî şabin ku vê derê de em jî hene yanî Serokê Kurdistan jî derheq vê peyam me jî tevli xwe dike. Ev dîtinê baş Serokê Kurdistanê ji bo me pir baş e, giring e. Em spasiyê xwe dikin hem we re û serkeftin gelê Kurd û Kurdistanê dikin. Bele. Kek Zabit hûn hemîşe li bîra me danin. Yanî her çar parçeyê Kurdistanê jî hemû carê hizra we dikin. Gele spas dikim ku hûn li gel me bûn. Spas bo birêz Zabit Memedov, Serokê Komeleya Kurdên Azerbaycanê li Laçînê gel me bûye. Her bijîn. Spas.